Berêzan demê baş bîtin. Demek bû DS Podcast nehatiye belavkirin. Ji ber wan kawdanêt ku Kurdên me yên Rojava û em hemî peyve ku tê de dinalîn û tê re derbas dibûyîn ji ber vê yekê hindekê dirêj bû. Ji ber hindê jî me xwest ku xeleka ev care taybet bîtin bi vî babetî ve. Gelek nav û gelek deng û gelek cihet di van kawdanan de diyar dibin. Kesekî ku rolekê here giring di van kawdanan de hey ew jî mamosta Şêx Murşid El Xeznewî ye. Taban babetekî gelek gelek mezin û ciwan û helwîstên gelek mirovatî tijî ji însaniyetê li dev diyar dibin. Ji ber hindê ev rûke me xwest em dîdareka nêzîk digel de bikin di DS Podcast de mêvanê me bîtin. Mamosta tu bi xêr hatî. Gelek spas bo te, temen dirêj bî. Hêvîdar im ku hûn baş bin. Spas bo vê vexwendina we. Hêvîdar im ku bikaribin tiştekî pêşkêşî dost û hevalan bikin fayde jî hebe. Rolê te gelekî berçav e mamosta. Spas. Her kurdekî keyf bi daxuyaniyên te têt, bi kurdiyatiya te têtin, bi ayînê te yê paqij têtin. Temen dirêj bê yanî ji ber ku dibê ku demeke mixabin belkî dikarim bêjim hema piştî wefata Seydayê Mela Mustefayê Berzanî bi rengek ji renga weke valayiyekê kete nabeyna ayîn û kurdîtiyê de. Mamosta ma çi muşkîle heye mirov kurd jî bîtin û yê îmandar jî bîtin? Her du pêk ve. Êk li ser hesaba yekê tête kirin? Na, bêguman mirov dikare wêna xweş bimeşênê, ciwan jî bimeşênê, jê zêdetir jî ez dikarim bêjim. Ji bo xatirê got mirovekî îmandarekî baş bê, îmandarekî kamil bê, divêt welatparêzekî baş bê jî. Lê mixabin car hebû yanî ji ber ku em diketine bin sîbera dijmin de, bi taybet di warê dînî de, di warê olî de em mecbûr dibûn feqa û şêx û melayê me ji fikr û ramanê şêxên ereba digirtin yan şêx û melayên tirka digirtin. Ji ware bi rengekî dane diyarkirin û Ti li netewa xwe yanî xwedî derkevê, ti li miletê xwe xwedî derkevê, ti dikevê warekî ji warê esebiyetê de ewa ku dînê îslamê qebûl nake, ewa ku Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjê, De'ûha fe înneha muntine, dev jê biqerin bêhn pê ketiye, genî bûye. Ez kurdekî baş nadime sed xirabekî ereb yan tirkî faris we erebekî baş Ez nadime bi sed kurdê xirab û xayîn. Kurd di çavên Colanî de kî ne? Kafir in? Bêguman hate dixuyakirin jî tiştekî ne veşartiye wezîrê ewqafî wî ne. Yanî te dît her kes berdevkekî xwe heye. Îro Colanî wek serokekî demkî di kontrola Şamê dike, hukmê Sûriyeyê dike, wezîrî wî heye. Wezîrî wî ne yanî berdevkî wî ye. Fe wextê ku em tiştekî bêjin berdevkî wî na ji me re serrast dike. Berdevkî wî na di daxuyaniya xwe de destnîşan kiriye şerê di himberî Kurda de şerê fitûhata ye. Û wextê ku tu dibêjî fitûhat, di hizr û fikr û ramanê me fiqha îslamî de ew fitûhat nayêne kirin îlla dijî gelekî kafir, miletekî neîmandar. Fe wextê ku îro wezîrê ewqafê Colanî daxwaza duayê qunûtê dike we duayê qunût di jiyana pêxember de aleyhi selatû weselam demê ku musîbet çêdibûn, demê ku şervan, mucahîdîn derdiketine cîhadê dijî kesên ku qebûl nedikirin ku ola îslamê li meydanê bê, du pêxember aleyhi selatû weselam duayê qunûtê dikir we wextê ku ew dua îro li ser me tê kirin we daxwaz dike ku li hemî mizgefta jî ew duayê qunûtê bê xwendin we destnîşan jî dike Bo fitûhat bi nav jî dike we jê zêdetir jî dest pê dike daxuyaniya xwe bi ayetekê ji sûretê Enfal ku dizanê ku di hişê kurdewarî de, di zakîra kurda de çawa sûretê Enfal. Dîrokeke wê heye ku dijminê gelê Kurd Be'sî, Seddam Huseyn, ev ayete hay pîroz, ev sûretê hay pîroz bi kar aniye ku bi hezaran miletê me, gelê me di Enfal û Helebça de bêne kuştin. Bi rengekî yanî tedbîrkirî ew ayet û ew sûret bi kar anîne. Ji ber vê yekê a rast e em Kurd di çavê Colanî de miletekî kafir in, miletekî muşrik in, Pêwîst e welatê me bê fetihkirin. Eşayîrên Ereba xiyanet û xedr li Kurda kir? Belkî gotina xiyanetê piçekî giran bê ez vê gotinê bêjim. Gotinekî Îbn Xeldûn heye, dibê Ennasu ala dînî mulûkihim, Xelk li gorî bahwerî û ola wî kesê ku qewet destê wa de ye. Erebê li mentiqa me ji te re wek nimûnekî bêjim Reqa yek ji wan bajara bû. Reqa jî bajarek bû destê Kurda de bû, berî wêna paytexta DAIŞ'î bû, berî wê jî bajarek bû destê Sûriyeyê de. Heta ku destê rejîma Be'es de bû, Reqa wek bajar hatibû îhmalkirin, lê miletê wê jî bi rengekî ji renga li dahol û zirna rejîma Esed dixistin. Roja ku DAIŞ'î derbas bû, We bû paytextek ji Ebû Bekirê Bexdadî re, te meyze kir ku xelkê Reqayê rihê wa dirêj bûn heta nêzîkî navikê, te li jinê wa jî meyze dikirin şiklê hîcab û merasîmê wan a tam li gorî şiklê ku tê xwestin. Roja ku hatine rizgarkirin bi destê Kurda ji bin wê zulma DAIŞ'e me meyze kirin ji bajarê xwe derdiketin û ew cilê ku DAIŞ'î li wa kiribûn diqetandin, firê dan û rihê xwe qusandin we bi jîtî wek ku dibêjê ji biratiya gelan re dan. Îro jî wextê ku Eskerê me, leşkerê me yê Kurd ji wir hatine kişandin yan qewet li wir zeîf bû, rejîma Colanî kete wê meydanê de. Dengê wan hat hate me, yanî çend ji wana derdiketin di vîdeoa de digot, ji ber ku xizmetguzariya ku li wê derê jî rejîma Colanî nake. Vêce ji wan re digotin, yaw digot weke melahîdeyê Kurdan me bikin. Yanî Kurd dest nîşan dikirin dîsa Tekîden ber ser bersiva te yekem, fen xelk li gorî qewetê dikin. Berê jî bav û kalê me gotine zêr zanê, zor zanê. Fe zor li kujan meydanê bê, ev xelkê hana wê li gorî wê govendê girêdin. Her kesekî li gorey xwe, gorey şiyanê xwe, haziriya xwe bi her rengekê hebîtin. Hewa piştevanîkirina Kurdên Rojava kir. Te çi mewqifekî can di serê te de maye, çi tiştekî wisa li dev te ma weke tiştekî zorê serencrakêş? Dibê ku yanî ev gotin rastî min li gelek ciha jî gotiye û mecbûr im careke dî ji bo xatirê bersivê tê munasib e ku ji te re jî bêjim. Min zan dikir yanî ji ber ku Başûrê Kurdistanê bi taybet ez behs bikim. Ji ber ku elhemdulillah şikir ji Xwedê re herêmekî me yî siyasî nav dewletî de Ferman yanî fermiyeke wê çêbûwe, bi rengekî yasayî, bi rengekî qanûnî hatiye qeydkirin di Iraq de, di Umem Mutehîde de herêmekî yanî resmî ye. We netîca wê resmiyetê jî car heye miletê me li Başûrê Kurdistanê bi jiyana xwe mijûl bûn, bi dan û standin, tîcaret, avakirin. Resmek dihate xeyalê min yan jî ji min re wilo şiklek yanî dihate xuyakirin, me digot hestê neştimanî, hestê welatparêzî di nav kurdê me yê başûr de kêm bûa. Yanî wa wilo me hizir dikir yanî. Me got xortê me, gêncê me li başûrê Kurdistanê ew hestê kurdewarî, ew hestê neştimanî yanî zeîf bûa. Lê hate diyarkirin Wextê ku qîrîniyek were serê gelê Kurd li kûjan teref bê û bi taybet tiştê ku hate serê miletê me li Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê bû, yekser gêncê Başûrê Kurdistanê, keçê Başûrê Kurdistanê, dayik û xitiyar û zarokên Başûrê Kurdistanê li meydana bûn, li cehda bûn, di helwesteke neştimanî û kurdperwerî û gelekî mezin ber çav dane diyarkirin, dîmenekî gelekî ciwan hate xuyakirin. Bo wê yekê ez gelek cara dibêjim gencê Başûrê Kurdistanê ez qerzdarê we û go ez daxwaza lêborînê dikim yanî ji ber ku min wiha hizir dikir min digot hestê welatparêziyê li Başûr kêm bûye. Di lawanekê dî de tu weke mamostayekê ayînî evê helwestî çawa dibînî dema stranbêjî pişikdariyê di vê piştevanîkirinê de dikin? Rastî rola hunermenda rolekî gelkî mezin e. We weke miletekî Kurd ku bi sedê sala kete bin qirkirinê de dîroka wîna winda bibê, zimanê wîna bê windakirin. Zimanê me hate parastin ji bo xatirê ku exlebê yanî hemê kes ne xwedan şers bû weke Başûrê Kurdistanê ku dibistan hebûn. Li Rojavayê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê heta vê deqê jî Rojavayê Kurdistanê şikir ji Xwedê re çêbû dibistan nebûn. Zimanê ku hate parastin di riya wan strana de bû. Di riya wan awaza de bû. Dîroka ku bav û kala ji me re gihand heta ku îro em dîroka waqa şoreşa nas dikin, di riya wan hunermenda de bû. Ferastî mirov rola wan hunermenda biçûk nebînê. Karekî gelekî mezin kirine. Di taybet de jî wextê ku şervanên me di tûnêlê şeref û namûsê de, di tûnêlê berxwedanê de jiyana xwe, rihê xwe yê herî pîroz bi qurbanî vê xakê dikin, hunermendê me xwedan rolekî gelekî mezin in. Wextê ku wî hestê hana bilind dikin û ewa tiştekî heta di dînê me de zemanê pêxember de eleyhî selatû weselam de jî hebû. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku dikete şera de sehabî wî hebûn ê ku şer dikirin, cîhad dikirin, Sîlahê wan a, şûrê wa li milê wa bû, li destê wa bû, şer dikirin. Muqabilî wan a yan jî li pişt wan a hunermend hebûn, helbestvan hebûn, bi helbestên xwe hestê wan a gur dikirin, hestê wan a qewîn dikirin. Wekî nimûne şairê Pêxember eleyhî selatû weselam, helbestvanê Îslamê Hesan Kurî Thabit. Hesan Kurî Thabit yek ji wan kesa bû ku li pişt leşker disekinî. Medh da hest ji wan re çêdikir, dev tavête dijmin, ta derecekê ku Pêxember eleyhî selatû weselam bo wîna digot, digot, Uhcuhum fîdake ebî we ummî, dev bavêje we wey diya min û bavê min bi qurbana te bin. Ferastî em kêm nebînin rola ku hunermend pê dirabin, hem bo hestê ciwan ku didine gênca, didine xorta, hem parastina dîrok û Nasnameyî ku cîl bo cîl tê neqilkirin. Aya belkî niha gotinekî ciwan li vê dê bo te bêjim, du roja di nav xelkê de bê belakirin û wê bê mirandin. Lê ew stran bi sedê sala li ser zimanê dayikê me hatin vegotin heta ku îro gihaye me. Gelek çîrokê me, gelek dîroka me awa bi şoreşgerî em bi rengê stran û awaz gihaye me. Îro wextê ku tu bixwazê lê guhdar bikê, tê bi rengê stran û awaz lê guhdar bikê. Ji ber vê yekê destxweşî li wan hunermenda dikim. Gelek spas bo we. Dest xweş bîtin. Mamosta tu bi xwe jî xwe dibînî weke simbolek di vê hewa piştevanîkirinê de ya birayê me yê di Rojava? Na, şerm e ku ez wê gotinê bêjim, ez xizmetkarek im. Simbol ew şervanê ku tifinga wî li milê wî ye. Simbol ew keça me yî kurdî ewa ku cil û rextê wê lê ne û berxwedanekî gelekî mezin dike. Na wela min ne simbol im, min xizmetkar im. Tu weke mamosta Murşid te çend ji sedê bawerî bi Emrîka û Îsraîl heye di hewa parastina Kurdan de? Baweriya min îne. Ji ber ku te dît min ne gelekî yanî erê min mamostekî ayînî me, min ne mirovekî siyasî me lê nayê wê manê ku hinekî em ji siyasetê jî fehm nakin. We ewa çendîn sal e min li welatê penaberiyê, welatê diyaspora de min jiyan dikim, danûstandinê dikim. We min tê digihim Dan û standina van dewleta ser çi ye? Ev dewlet ne dergehên xêrxwaziyê ne. Ev welat in, dewlet in bi bercewendî kar dikin. Heta ku tiştekî bo te bikin dibê muqabilî wê bibin. Daîmen jî wextê ku têkilî di navbeyna van dewleta de çêdibin, tu çi dixwazî? Tê çi himberî wê bidê. Ji ber vê yekê mesela bahweriya min got bi wawerê got piştevanê Kurd bikin, na. Di daxuyaniyeke te de pêştir pêştirî nûke ku yek li ji dezgehên ragihandinê te tê de gotibû, her heman dem de jî bijîn minasa Bilîn X belav kiribû ku cenabê te daxwaz kiribû yan gotibû me çi arîşe nabîtin eger dewleta Îsraîlê harîkariya Kurda biketin û destê harîkariyê bi Kurda dirêj biketin. Her çi kesê harîkariya Kurda biketin em terhîbê pê dikeyn. Zanê eva çendîn sal e siyasetmedar û mamosteyên olî mêjiyê civakê dagirtine bi rengekî ji renga got Îsraîl dijminê me ye û gerek em her tim şerê wê bikin. Tevlû ku wan siyasetmedara xudanê wan dewlet e destê xwe dirêj dikin ji Îsraîl re, danûstandinê li gel dikin ji bo xatirê parastina bercewendiyê xwe. Lê wî heqî, wî mafî nadine xeyrî xwe. Ji ber vê yekê rastî ez înkar nakim ku rolekî Îsraîl di Rojhilata Navîn de giring heye. Ewa heqîqetek e, mirovê ku wê rolê nebînê demek siyasetê ciwan naxwênê. Îsraîl xudan rol e, xudan bandor e di Rojhilata Navîn giştî de. We biryarên wêna yan jî em bêjin piştevaniya wêna ji biryarekê dikarê tesîrekê li Kongresa Emrîkî jî bikê. Welatên Musulmana, welatên Ereba qediya Filistîn firotine. Ji bo çi wê ên barê wê bavêjine milê me. Wa bi xwe firotiye, wa bi xwe jî nema lê guhdar dikin. Têkiliyê xwe, dan û standinê xwe li gel Îsraîl vekirine. Îro dewletekî wek dewleta îro wek dewletek wek dewleta Misir. Misir kiriye. Go mestirîn zangoa Îslamî lê heye go Ezher e. Têkiliyê xwe bi gel Îsraîl re vekirine, tetbîî li gel wê kiriye, dan û standin heye, biratî li gel hev kirine, ala Îsraîl li ser xaka Misrê tê hildan. Aya ew dîn çima ji we re disemihênê? Win neviyê pêxember in, win xudanê Camîa Ezher in, win xudanê wan partiyê Îslamî ne wek Hizbul Edale. Çawa ji we re disemihênê ku win dan û standinê li gel Îsraîl bikin? Û bo me nabê aya dînekî nû taze ji Kurda re heye, aya fitwene taze taybet in bo Kurda. Ji ber vê yekê rastî miletê Kurd miletekî mezlûm, miletekî bindest û rolekî Îsraîlî giring li meydanê heye. Her kes hawara xwe digihênê Îsraîl ji bo xatirê xwe biparêzin. Ez ti kêşe nabînim, ez ti pirsgirêk nabînim ku miletê Kurd, Taban nayê belkî wek şexs ez nikarim wêna bikim. Ew karê siyasetmedara ye. Ew kes karê wan kesên xudan biryara ye ku danûstandinê xwe li gel Îsraîl bikin. Ew şêx û melayên ku rexnê jî li vê axiftina min dikin, hurmet bo we digirim, spas bo wê rexndana we jî, lê pirsyarekî me jî heye. Seydayê Ezîzî Delal got wê rexnê li min dikê û tu rûniştiye li Misrê, aye tu dikarê wê rexnê li Dewleta xwe bikî. Eger weke ala yê Îsraîlê li vî lay bîtin û yê Sûriyê ku rejêma nûkeya Ebû Mihemed Colanî li vî lay bîtin, bêjme te tu dê ji wan alaya helgirî. Ez ê ala Kurdistanê rakim. Ji min nayê xwestin alê kesî rakim. Eger ez alekê hildim ez ê ala Kurdistanê hildim. Û eger lazim bê ez alekê di rex ala Kurdistanê de hildim, ez ê wê alê hildim ewa go piştevaniya ala Kurdistanê dike. Ewa go parastina ala Kurdistanê dike. Ji ber ku ez ti alê bo xwe nabînim min destnîşan bike, min temsîl bike ji ala Kurdistanê. Ji ber vê yekê her welatek bê, her alek bê Piştevanê Kurd û Kurdistanê bê, kêşe min li gel nîne. Li Rojavayê Kurdistanê ku ala Kurdistanê hatiye bilindkirin te çawa dît, hestê te çi bû? Berê jî me hatiye hilden, me şehîdê xwe, min bavê xwe bi ala Kurdistanê hatiye veşartin yanî ala me ye. Te rolê cenabê Serokî Mesûd Barzanî di vê bijîn kawdanî de çawa dît? Rolê wî çawa dinirxînî? Hewldanekî gelekî bi qîmet bû, gelekî bi renî bi bihayekî gelekî bi qîmet bû, mezin bû û bê goman jî yanî bê wê dan û standinî wîna, bê wan têkiliyî wîna li gel ê diplomasî, li gel dinyayê, li gel dezgehên diplomasî ê ku dewletên xwe dan biryar bin. Rastî me zehmetî me nêkişandibe. Ji ber vê yekê cenabê Kak Mesûd Berzanî rolekî gelekî mezin lîstiye, ne îro jî tenê, berî jî niha lîstiye. Yanî mesele ne ku îro ye, yanî ne ku tiştekî taze li meydanê ye. Berî niha jî Rojavayê Kurdistanê berî çend meha wextê ku me kar dikir, xizmet dikir ji bo em tifaqekê dirust bikin, ji bo xatirê em yekîtîkê dirust bikin, ji bo xatirê ku em yek helwestê dirust bikin, Helwesta cenabê Kak Mesûd Berzanî helwestekî girîng bû, derûrî bû. Bê wê helwestê jî em nedigihane wê tifaqê, bê wê yekîtiyê. Berî çend rojeka hindek ji kesatiyên ayînî, olî, li Sûriyê ku çi pê nevêt ser bi rejêma nû ya Ebû Mihemed Colanî ne, daxuyaniyên gelekên dijwar yên azarkirî didan di derheqa Kurda de. Amaje dahin dê eger hîn çekî nedanin êdî kuştina we helal e. Her tiştê bi serê hewe bihêtin em helal dibînin û em teşrî dikeyn. Tu van daxuyaniyên wan çawan dibînî? Kesatiyên gelekên bilindên berzên olî. Normal e, normal e. Yanî tiştekî gelekî îtiyadî ye. Gotineke me yî kurdewarî heye em dibêjin dijmin bêminet e. Ti minetî pê navê, dijmin e. Madam dijmin e wê her rengekî wê bi kar bênê, bi taybet ji ber ku miletê Kurd miletekî musulman e piraniya xwe, hurmeta dînê Îslamê li dev wî heye, qedrê Pêxember eleyhî selatû weselam dev gelê Kurd heye, wê hewl bidin ku şikl û şemayîlê ayîna Îslam bi kar bênin ji bo xatirê ze'ze'ekê bixine nav civaka Kurd de. Fe ti axiftin ji wan re nayê gotin, ew mala, ew şêx, ew kesên mamosteyên ayînî ku wan gotina dibêjin ji ber ku her dijmin in, normal e axiftina wan. Lê tiştê pêwîst e ku em ji xwe re bêjin, em ji gelê Kurd re bêjin, Kurdo, bizanibe ku ew na nîfaqekê dike, bizanibe ku ew mala tiştekî nerast bo te dibêjê. Keziya keça Kurd ku bûye sumbul di nûke de û Li cîhanê hemiyê deng veda. Her kesekî bi vî babetê zanî. Cenabê te jî pişikdarî kir di vê bijîn helwêstî de ku helwêstê xwe te diyar kirî bi girêdana keziyekê bo zarokekê. Hewl da bi wî rengê ku destnîşan kir keziya şervaneke me qusand û jê kir ku bixwazê şexsiyeta mirovê kurd bişkênê. We ji bîr dike ku keça mey kurd, şervana mey kurd xizmeteke gelekî mezin dike. Û wextê ku karekî mezin tê kirin em dibê filan kes xwe diçikênê. Xwe diçikênê yanî cilê xwe didê hevdû. Fe ji bo xatirê ku lebekê jêr çênekê. Şervana me jî wextê ku wê berxwedana xwe dike Tirça xwe, pora xwe dikê gezî li pişt xwe ji bo xatirê lebekê li ber çavê wêna dirust nekê. Û ew kezî dibê mîna simboleke ji berxwedanê re, simboleke ji wê tekoşîna herî mezin re. Wî dijminî xwest ku şexsiyeta me pê bişkênê. Wî dijminî dixwest sûkatiyê û îhana şervana me bike. Ji ber wê yekê miletê me heme bersiv da û ez jî yek ji vî miletî me. Ez ne cuda me jê, ma ene îlla reculun min qewmî. Ez jî yek ji vî miletî me, ez jî gencek im, zilamek im, piyawek im, di nav vî miletê ha de tiştê ku werê serê vî miletî tê serê min jî. Min jî xwest ku ez wê piştgirtiya xwe, wê Ji piştgirtiyê mezin wê şehnaziya xwe bi keça Kurd bidime diyarkirin ew vîdyo min daxist. Ji ber ku ez îtîbar dikim erê rast e ji ber ku cilê mamostatiye ayînî ne min ew şaşe daye serê xwe, min ev mendîle daye serê xwe lê bo min ew keziya wê şervanê bi qîmettir e jî ji vê şaşa gul serê min e. Dest xweş bîtin mamosta. Temen dirêj. Gelek spas. Ez gelek keyfxweş bûm ev riket hevpeyvînê de digel cenabê te. Gelek Nizanim bo te jî wisa bû. Spas bo te. Spas. Bêguman gencê Kurdistanê wextê ku hûn xebat dikin kêfa me jî tê. Em jî kêfxweş dibin. Em jî di riya we de dengê xwe digihênin. Ji ber ku em jî dizanin Dengê me li camiya nema tê guhdarkirin yanî camî cumhurekî wê heye mehdûd e oldar in. Sosyal medya bêhtir miletê me lê guhdar dike bêhtir deng vedidê. Ji ber wê yekê destxweşiyê li we jî dikin. Di riya we de dengê me dike. Kêfxweş bûm ku em ro mêvanê te bûm. Gelek spas be. Berêzan weke hewe dîtî di xeleka ev cara ya DS Podcastê de ku cenabê mamoste Murşîd Xeznewî digel me dabû hindek babet me rûn û aşkera kirin. Di xelekên dahatî de înşallah dê me ji van hebîtin û dîsan babetên cuda û hemareng.